Ji navenda Radyo One FM li bajarê Qamişlo bultenek nûçe ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Firokeyên rejîmê dîsan bermîlên teqîner li dijî li dijî Helebê bikar tîne. Beşar Esed tohmetbarkirina Rûsya bi armanckirina karwana alîkariya ne rast e. Neteweyên Yekbûyî dîsan dest bi proseya şandina alîkariyê mirovî dike. Artêşa Iraqê navçeya Şergat ji dest çekdarên DAIŞ'ê rizgar kirin. Û Wezîra Berevaniya Almanya gihişte Herêma Kurdistanê. Dem baş, firokeyên rejîma Sûriyê dîsan bermîlên teqîner li dijî navçeyên sivîl ên Helebê bi kar anîn, hejmarek kes jî bûn qurbanî. Çalakvan Elî Cafer ji Helebê ji Ara Newsê re got ku firokeyên rejîmê pênc bermîlên teqîner avêtin ser taxa Sukkerî û ziyaneke madî û mirovî ya mezin gihande navçeyê. Beriya niha Encûmena Asayîşa Navdewletî bi biryarekê bikaranîna bermîlên teqîner ji aliyê rejîma Sûriyê ve qedexe kiribû. Li gor agahiyên çav, Cafer di êrîşê de herî kêm neh kesan jiyana xwe ji dest daye û bi dehan jî birîndar bûne. Heta niha jî tîmên hawarhatinê welatiyan ji bin avahiyên ku ketine rizgar dikin. Ji aliyekî din ve firokeyên Rûsî êrîşî her du bajarokên Qerasî û Xilse yên taxa Ramûsê ya rojavayê Helebê kirin. Beriya niha jî Amerîkayê daxwaz kiribû ku êdî ti firokeyek li asmana Helebê nefire ji bo ku agirbest li Sûriyê nemire. Serokê rejîma Sûriyê Beşar Esed dibêje ku tohmetbarkirina Rûsya bi armanckirina karwana alîkariyê navdewletî ne rast e. Esed di hevpeyvînekê de li gel ajansa AFP bal kişande ser êrîşa firokeyên Amerîkî ya li dijî binkeyeke leşgerên Sûrî li Dêra Zorê û got ku ew êrîş bi zanebûn hatiye kirin. Amerîka derbarê wê êrîşê de diyar kiribû ku li gor agahiyan ew êrîş li dijî konvoyeke DAIŞ'ê bû lê di wê êrîşê de bêhtir ji 80 leşgerên Sûrî hatibûn kuştin. Derbarê armanckirina karwana alîkariyê navdewletî ya ji bo Helebê hatibû şandin jî Esed tohmetbarkirina Rûsya ji aliyê Amerîkayê ve red kir. Her wiha Esed diyar kir ku rejîma wî ti astengiyan li pêş derbasbûna alîkariyê mirovî bo Rojhilatê Helebê çênake. Di demekê de ku bêtir ji 250,000 welatiyên sivîl li taxên Rojhilatê Helebê di bin dorpêca leşkerên rejîmê de ne, Serokê rejîma Sûriyê red kir jî ku wan çekên kîmawî li dijî opozisyonê û sivîlan bi kar anîbe. Neteweyên Yekbûyî dîsan dest bi proseya şandina alîkariya mirovî bo navçeyên dorpêçkirî li Sûriyê kir, piştî ku bo heyama 48 demjimêran ew kar ragirtibû. Ragirtina proseyên şandina alîkariyên navdewletî bo navçeyên dorpêçkirî li Sûriyê piştî wê yekê hat ku beriya du rojan karwaneke alîkariyên Neteweyên Yekbûyî ku ji bo Helebê bi rê de bû ji aliyê firokeyan ve hatibû armanckirin. Ofîsa Neteweyên Yekbûyî ya Hevahengiya Karê Mirovî ragihand ku ew dê karwaneke alîkariyan ji bo navçeyeke dorpêçkirî li derdora Şamê bişînin. Di daxuyaniyê de navê wê navçeyê nehat diyarkirin lê hat gotin ku. Dema ew karwan bigihe dê navê navçeyê were eşkerekirin. Ji aliyê din ve şaxê Rêxistina Tenduristiya Navdewletî li Sûriyê diyar kir ku ew dê alîkariyên bizîşkî bişînin navçeya Miedemiyê li Şamê ya ku di dest opozisyonê de ye. Di armanckirina karwana alîkariyên navdewletî bo Helebê de 21 kesî jiyana xwe ji dest dabû û 18 barhilgir jî ji nav çûbûn. Artêşa Iraqê navçeya Şergat ji dest çekdarên DAIŞ'ê rizgar kirin piştî sê rojan ji şer û pevçûnên dijwar. Artêşa Iraqê di daxuyaniyekê de ragihand ku wan dest daniye ser avahiya Qayimmeqamiya Şergatê û alaya Iraqê li ser bilind kirine. Şergat pêgeha dawî ya DAIŞ'ê li parêzgeha Selahedînê ye, ew navçe jî bi dûrahiya 260 kîlometreyan dikeve bakurê Bexdayê. Di daxuyaniya artêşa Iraqê de hatiye jî got piştî sê rojan ji şer û pevçûnên dijwar, wan ziyanên mezin gihandine DAIŞ'ê û ew navçe jî rizgar kirine. Hêzên Iraqî li ser nexweşxaneya giştî ya Şergatê jî alaya xwe bilind kirine. Welatiyên navçeyê jî li gel destpêkirina operasyona rizgarkirinê alayên spî li ser malên xwe daliqandibûn. Li hin taxên Şergatê jî şerê kolanan di navbera artêşa Iraqê û çekdarên radîkal de berdewam e. Şergat dikeve ser rêya navdewletî ya ku diçe Mûsilê, lewma giringiyeke wê ya stratejîk heye di aliyê wergirtina alîkarî û piştgiriyê ji Bexdayê. Wezîra Berevaniya Elmanya Ursula von der Leyen şeva borî bi rêya Balefirgeha Navnetewî ya Hewlêrê gihişte Herêma Kurdistanê. Wezîra Berevaniya Elmanya li balefirgehê ji aliyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Nêçêrvan Berzanî û Wezîrê Navxwe Kerîm Sincarî û hejmarek berpirsên din ên hikûmetê ve hate pêşwazîkirin. Li gorî Basnewsê Wezîra Berevaniya Elmanyayê îro 23 Eylûna 2016 li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî re wê bicive û piştre jî serdana binkeyekî perwerdê ya hêzên pêşmerge bike. Li mala Mandela pirtûka cejna bi helkefta Roja Cîhanî ya Aştiyê tê derxistin. Nûçegihanê Wan FM li Qamişlo Hesen Hisên li ser derxistina vê pirtûkê ev rapor ji me re amade kiriye. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Aştiyê mala Mandela vexwend ji bo şevbuhêrka derxistina pirtûka Cejna li bin navê Cejnên Notewî û Cejnên Olî. Ev pirtûk hatiye amadekirin ji aliyê Mala Mandela û alîkariya Şebeket El Eman. Usama Ehmed ji rê Mala Mandela de îro hefle zara Kuteyba Eyada bû. Kuteyba Eyada ji zara Mala Mandela û bi temwîla Şebeka Eman. Kuteyba Eyada ser cejnê mukewînatê Sûrî de bi tevayî diştaxile. Noak ji teqafak marifî bû dortava mukewînata de di vî şerê ku Sûrî de dibînin. Şerxek mujtemeyê dortava mukewînata çêdibû û dixwest vê kuteybê de wek îdiayek teqafî û marifî bû li ser va li ser va cejnê va mukewînata. Museqefîn bûn, taban roşenbîr bûn, muhtemîn şen am bûn, ê muhtemînê bi civaka sivîl bûn. Kesin sivîl bûn, hazir bûn divê divê şevê dikin. Nivîskar Dilawirê Zengî da xuyakirin ji Radyo Wan FM'ê re ku pirtûka hatiye çêkirin li ser cejnên olî û cejnên netewî li ser pêkhatiyên Sûriyê bi tevayî gavek nû ye. Bi rastî karekî gelekî cewaz bû li darxistina ev şevîna hanê ku pirtûkek hat çêkirin li ser cejnên olî û cejnên netewî li ser pêkhatiyên Sûriyê bi tevahî ev tiştekî gelekî gaveke nû ye. Lewra ez jî bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Nivîskara vê gava Mala Mandela pîroz dikim û serketinê ji karê wan re dixwazim. Û evaya her kes dikare sûdeyekê jê wergire ji ber ku bi rastî agahiyên her kesî li ser cejnên çi olî bin çi ên netewî bin di herêmê bi tevayî de li va her kesî tune ye. Lê di riya vê pirtûkê re dikare agahiyekê bi giştî li ser hemû cejnê netewî û cejnê olî ji xwe re tê de bigihê. Sûriya dimîne tabloyek fesîfesaî û bi taybetî li herêmên kurdî û rûmet dimîne di navbera van pêkhatiyan de. Hesen Hisên Wan FM, Qamişlo. Guhdarê Radyo Wan FM vê yekê em giyan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Firokeyên rejîmê dîsan bermîlên teqîner li dijî Helebê bikar tîne. Beşar Esed tohmetbarkirina Rûsya bi armanckirina karwana alîkariyan nerast e. Neteweyên Yekbûyî dîsan dest bi proseya şandina alîkariyê mirovî dike. Artêşa Iraqê navçeya Şergat ji dest çekdarên DAIŞ'ê rizgar kirin. Wezîra Berevaniya Almanya gihişte Herêma Kurdistanê. Bultena nûçe ji Radyo One FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hat pêşkêşkirin. Spas we guhdariya we her şad bin.